Rexna mafin mirovan a kantona Afrinê 104 buyerin eşkenciya welatiyan û neh buyerin got encamê de welatî ji aliyê cendirmeyên Tirk ve jiyana xwe ji dest dana belge kirine. Rexna mafê mirovan a Afrinê da diyar kirin. Go ji sala 2014 ve taniha neh welatiyan got ji aliyê leşkerên Tirk ve hatine kuştin. Her wiha 104 buyerin welatiyan rastî eşkenceyê hatine belav kirine. Buyerên eşkenciyê li rastî gundên bêgeh, Şengal, Marwaniyê û Hamamê pêk hatine. Dirêjbûna sînorê kantona Efrînê bi bakurê Kurdistanê re 130 km dirêj e. Sînor ji gundê Mele Xelîl ê navçeya Cendîrsê dest pê dike û heta gundê Qastelcindo li navçeya Şera diçe. Ji ber goçeteyên Anusra ambar li kantona Efrînê belav kirine. Welatî bi armanca peydeviyên xwe yên jiyanê peyda bikin, berê xwe didine sînorê bakurê Kurdistanê. Dago peydeviyên xwe yên jiyanê wekî derman û şîrê zarokan peyda bikin. Ji sala 2012 ve welatî berê xwe didine sînor û ji sala 2012 ve rastî eşkenceyê tên. Rêxistina mafên mirovan a kantona Efrînê bin pêkirina leşkerên Tirkiyên li ser sînorê Efrînê û bakurê Kurdistanê tên kirin, piştrast kirin. Rêxistinê got, go piştî serkeftina Yepege û Yepeja û hêzên hevbeş îl kantona Cezîrê û Kobanê kiryarên leşkeran li kantona Efrînê li dijî welatiyan zêde bûye. Serokê rêxistina mafê mirovan a Efrînê Xelîl Sînor diyar kir, got tenê di meha borî de leşkerên Tirk 38 kes li ser sînorê eşkence kirine û 2 kes jî kuştine û bin pêkirin li ser sînor didome. Sîno destnîşan kir go kiryarên leşkerên Tirk go li ser sînorê Rojava û Bakurê Kurdistanê têne kirin hîn didome û ev tişt anî ziman. Go kiryarên leşkeran li ber çavê hemûrê xistinên mafê mirovan têne kirin, lê heta niha tur rêxistin zext li Tirkiyê nekiriye û kiryarên leşkeran û bin pêkirina wan li ser sînor hîn dewam dike.